Li Qamişlo ji mir gotin evîna te li Kurdistan e. Jar û mest e ji derd û xema ker û lale bê ziman e. Wek em zanin te haziriya berhemekê dike. Ev berhem ji çend traka ye? Berhema min dor 10, 10 û du stran, 12 stran tê de hene. Di siya ku ji wana bi taybetî ji bo şoreşa li dar li welatê me li Sûriyê. Û berhemên din jî hene evînî ne. Me hazir kirine lê mixabin ew îmkaniyat tune ne em tomar bikin. Azifînê me giş çûne ji derve kehrebe qut dibe. Karekî pir mezin û giring jêr divê ew îmkanî tune ye. Heya zirfin baş bên. Belkî ez herim Kurdistanê li wir em vî karî bikin. Gotin û awazê wê ê kê ne? Gotin û awaz ê min gelek ji wa ê min in. Ê min in giş. Û kengî dakev bazarê? Wellahî nêzîk. Nêzîk û gelekî jî nêzîk. Bes mecal çêbibe em tomar bikim ez ê daxim. Hunermend Adil Heznî, Gelek hunermend derketin dervî welat, çima Adil Heznî derneket? Wellahî ez nikarim dervî welat bieyşim. Ez gelek cara çûm Îmarat, çûm Mosko, ez çûm Abu Zabî, Dubey, Libnanê. Nikarim ez neaqlimim bi cewê dervî welatê xwe. Ez ne bi war im ew kesê ku ji bajarê xwe direvin em ji miletê xwe neçêtirin. Tiştê ku Bê serê miletê me divê mero wî tiştî bitercimîne bi hunera xwe, bi awazê xwe, bi gotinê xwe li ser rê erdê. Divê mero bi axa xwe, welatê xwe re bi û miletê xwe re bi. Li Qamişlo ji mir gotin evîna te li Kurdistan e. Jar û mest e. Ji derd û xema ker û lale bê ziman e. Şûna şopa çûna yarê bêsrê çava me pîvan e. Dîsa hatin ji mir gotin çîroka wê pir giran e. Bi qonaxa Ji min dûr be hêlîna wê li zozan e. Dinê perdên bîranîna evîna me ne erzan e. Min sûnd xwariye bi Quran û bi Yasîna dîlbera min misilman e. Di nêv dil de şax vedaye li ber çavê min Quran e. Gelek spasiyê didim karkirê Vîn TV û Vîn TV qenalek pêşketî ye û serkeftî ye û hêvîdar im ji Yezdanê Dilovan jî hêvîdar im ku berdewam bit vî karê xwe de û ro bi ro serkeftinê jê dixwazim. Zor spas.